Dubare silav û gulav ji navenda Radyoya Bûyerê FM ji bajarê Qamişlo hûn guhdarî me ne li ser pêla 103.5 herwiha hûn şêweyekî zindî li me temaşe dikin di riya rûpela me re Bûyer Erebî. Wekî ku me da zanîn mêvana me ya duyemîn Birêz Berîvan Xalid hevseroka Encûmena Cibicîkar ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dê bibe mêvana me di riya xeta telefoniyer niha li gel min e. Roj baş. Roj baş. Roj baş, spas bo vê derfetê birêz Berîvan. Destpêkê em bipirsin, hûn girêdana xelkê bi xelkê sivîl ji xwe bi biryara çembera hatûçûnê çawa dibînin? Belê roj baş wer û hemî guhdaranên Bûyer TV, Bûyer Radya Bûyer. Belê. Rastî piştî belavkirina vê nexweşiyê û hîn jî li cîhanê giştî belav bû. Me jî wekî rêveberiya xweser hinek tedabîr û biryar girtin. Gav bi gav me hinek biryarê xwe meşandin. Yek jê piştî qede yek jê piştî girtina sînora bû, girtina rawestandina dibistanên me bûn, teqîmkirin û dermankirina hemî sazî û cihên giştî bûn. Yanî hinek gavên wilo hatin avêtin. Me dî ku hêdî hêdî ev nexweşî rastî belav dibe li cîhanê û li dewletên ku ew qas xwedî îmkanat nikarîbûn hemberî wê bisekiniyan bûyî belakî li cîhanê giştî. Ji bo wilo em çûn hinek biryarên hîn hişktir. Yek jê jî ew biryara ku qedexekirina çûn û hatinê bû. Ew biryar me girt rastî wekî gava yekê me 15 roj biryar girtî lê dîsa jî em ana halê hazir rewşê nerin. Em dibînin her ku dire ev nexweşî hîn girantir dibe ji ber ku hin belavbûna wê nî bi rengekî pir acil û heta niha ka jî dermanek jî jêr nehatî peydakirin. Ji bo lo xeteriya wê li ser herêmê me jî hat kirin ji piştî ku dewletên hawirdorên me, dewletên cîranên me ku li nav wan dewleta û bi taybet piştî ku li Sûriyê li daxilê Sûriyê jî hat belavkirin. Her diçe belkî hinek gavên me hinek tedabîrên me xurtir bibin ji bo ku em karibin heta niha ka me ev herêm parastiye heta niha ka ev herêm rastî jî tu halên wilo di vê nexweşiyê de derneketiye em dihewlînin ku bi van tedabîrên xwe girtina sînora be qedexekirina çûn û hatina be yanî qedexekirina kombûn û çalakiya be. Do jî me hinek biryarên din girt yek cê jî ku beriya demekê rastînekî zehmetî di aliyê ku kesên ku ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê wefat dibin û ji derve wefat dibin û li vir tên veşartin ev jî bû xeteriyek. Do me ew jî kir biryar ku li cîkî taybet veşartin derbasî herêmê nebin. Ez karim bêjim ev gav û ev tedabîr giş ji bo parastina vî gelî hat kirin. Hêviya min ew ku gel jî merov alîkar yenî heta îro roj astekî baş e. Em karin bêjin ji 75 heta 80 jî ev biryar pêk tê. Tu vêkî neke hinek tişt gerekî hinek îltîzama jî hene hinek gel xwedî kar in jî hinek gel belkî bi wan jî zehmet e. Bi taybet gelên ku li ser karên rojane jiyan dikin. Rû bi rû em hinek bi rû bi rû hinek zehmetiya dibînin. Hinek pirsgirêk tên pêşiya me. Em hewl didin ku wan pirsgirêka bi biryaran, bi gavan, bi tedabîran çareser bikin. Yek jê jî meselê ku hinek kesên ku tedabîrê jiyana xwe rojane nikarîbû peyda bikirana. Ew kesên ku asta kedkaran ew jî ji bo wê jî dome biryarekî wê jî girt ku em karibin van kesan bibin alîkar. Em hinek mustelzematên wan ê rojane li wan belav bikin. Yanî ez karim bêjim baş e heta niha ka asta tefahuma gelê me ji vê biryarê ber ku ketî wê baweriyê dibû ev biryar ji bo parastina dereca yekê. Û ji bo parastina xelkê wî yê, malbata wî yê, ehbabî wî yê, zarokê wî. Belê. Yani dikarim bêjim 75 heta 80 ev biryar pêk tê. Belê. Em behsa biryara hejmara sihî bikin birêz Bêrîvan ya belavkirina zembîlên xwarinê ser malbatên hewcedar. Kengî ev biryar pêk tê û wê li kîjan bajaran be? Yanî wek min daxuyanê kirin ev hinekî pirsgirêk bû ji me re. Û rastî jî hinekî bi êş bû ji ber ku hinek malbatên me nikarîbûn tedabîrê jiyanê xwe bikin. Ji xwe îro heşt roj ji vê îro dikeve roja heşta de jî qedexekirina çûn û hatinê. Û wekî zanîn jî meselen herêma me bi salan e di nav şer û cengekê de pir giran derbas dibû. Sêr vê malbatên me bi karên rojane mijûl dibûn. Ji bo em çûn vê biryarê ku em karibin bi alîkar bin ji van malbatan re. Do piştî nîro ev biryar me ragihand. Ji bo me bi rêveberê xwe yê heyî me parve kir û em giyan biryarekê ku em bi van malbatan re alîkar bin. Ji xwe di biryara me de jî xuya ye wê bigê kê wê çawa bi yanî yek jê ku bigê kesên kedkar e yanî malbatên ku pir mihtac in mesela hinek malbat henin mamûr di nav wan de henin hinek malbat henin tedabîrê jiyanê wan peyda dibe heger xwedî wek dibêjin cotkar bin xwedî milk bin mamûr bin ev kesana tedabîrê jiyana xwe dikin yani çiqasî zehmet bijî ama ne wek kesên ku kedkar in tenê roj bi roj kar dikin ji bo ku bigin yanî tiştên xwe jiyanî wê îro gerekî piştî biryara me me bi perspektîf jî bi tewcîhên devkî jî me ji hemî rêveberiyê xwe got êdî dest pê bikin hemî rêveberî bi tensîq û tensîq bi hemî komîn û mecalisên xwe re lîsta derxînin her herêmek her bajarek Malbatên feqîr li kû de hebin, malbatên xisaniyê ku pêwîstiya wan bi vê alîkarî heye van lîsta derxînin û gorî van lîsta wê belav bibin. Taban ez vî tiştî bêjim yanî gel nar nagere gel nar nagere yan jî li ber sazî û komîna kom nabe tiştekî pir şaş e. Hêviya min ew jî ku kombûnekî îro jî çênebin wê komîn bi xwe bi xwe bigerin. Diriya yanî me got her komînek şexsek bi şexs ji bo ku kombûn zêde jî çênebe û wê diriya van komînan bê belavkirin. Mekanîzmaya belavkirina van zembîlan wê çawa be gelo wê tenê carekê bê belavkirin? Yanî ev me hiş însiyatîfa herêma, însiyatîfa rêveberiya bixwazin hefte hefte bigerînin, bixwazin carekê têra mehekê bigerînin. Dixwazim vê jî bibêjim, Birêz Bêrîvan heta niha ti roleke aktîv ya komînan tune ye. Çima? Yanî em naxwazin rastî jî hinek eşqe çêbibin. Em naxwazin hinek kombûn çêbibin. Komîn wek tê zanîn di taxa xwe de xwe birêxistin dike, di taxa xwe de rêve dibe. Niha ka tiştê ku herî bû di wekî sazî li erdê kar dikin di dereceya yekê de asayîş in, hêzên hundirîn in. Ew bar giştî em kar dibêjin li ser wan in. Di dereca di dua tenduristî ye û kadrên tenduristî yanî îro ew cêşa heyî rastî jî hêza ya em karin bêjin şervanên demê ne vê demê yanî me hemî bawerî û hêviyê me ser wan komîtan in. Ya din jî şaredarî ne ji bo ku hinekî tişt belav jî nebe ji bo pir kombûn jî çênebe me sê ribê saziyê xwe hatî sekinandin hatî rewstandin. Ew jî tevlî vê çikê bû. Ama komîn, komîn rola wê heye. Mesela em bêjin cotkar wê here ser erdê xwe, wê diriya komîna re tensîq bikin, wê diriya komîtê xwe yê çandiniyê re tensîq bikin, wê bes kî tensîq bike wê li asayîşê vegerin. Komîn li wê tarê gerekî rola wê nî sereke esasen gerek vî gelî bide fêmkirin, vî gelî alîkar be, eleqeder be, vî gelî têxe xeteriya rewşê de. Ev asta yekê di komîna de, hêviya min ew e hemî komîn têkevin li vû tevgerê de, bi rengekî ne ku kombûnê jî çêkin. Mesela komîna Tara we, em bêjin serokê komînê, hevserokên komînê mal bi mal bigere, çend perspektîfa hişyarî bidin. Yanî ev asta yekê ku komîn wilo bike. Ya din jî ana rola komîna wê dest pê bike, gi di tara xwe de ew malbatekî xizan heye, pêr bibe alîkar û navê wan tê xilîsta de û rakin meclisên bajar. Belê. Tedbîrên we çi ne birêz Bêrîvan ku rêgirî li binpêkirinan an ku tecawuzatan bê girtin û garantî hebe ku zembîl bigihêjin xelkê hewcedar? Na yanî eveya em vê neqlê bi israr in. Yanî heger tecawuz çêbibin vê neqlê em ê muhasebe bikin. Di dereca yekê de gerekî wekî ana min got komên berpirsyar in. Eger kesên yanî xwedî tedabîr bin û ew ew alîkarî bigê wan em muhasebe dikin rastî. Di vê demê de demekî ku em her kes bi hev re alîkar bin. Em karibin her kes hevgirtî bin, bi damîr û wijdan hereket bikin. Ne maqûl e cîranekî li tenîşta me nikare tedabîra jiyanê xwe bike ez bidim tenê ji bo ku merivê min nizan yanî ev tiştane gerek nebin di vê demekî rastî jî rewşekî hesas em pê derbas bin. Ji bo lo bera di vê bawerê de bin gel heger em bi tecawizekî jî bibîstin yan jî me tesbît kir em ê muhasebe bikin. Em bên ser biryara duyemîn ji bo biryara derbaskirina cenazeyan ku xelkê Rojava ne di riya dergehan re ku divê ew kesên ku ji derve bên di navendeke tenduristiyê re bêne ragirtin 14 rojan. Ziravî hûrgiriyên vê biryarê em nas bikin. Yenî wekî destpêkê jî min da xuyanê kirin yenî berê ku dihatin derbaskirin lê ema here roj diçe xeteriya vî nexweşiyê pirtir dibe. Em nizanin ew kes em nabêjin êla bi wê nexweşiyê çûye ema dîsa jî murafiqên wan henin ê ku bi wan re bi wê cenazeyê re derbas jî dibin henin me ji bo wan jî biryar girtiye helbetê. Lê me dî ku her diçe xeterî li ser herêmê bêtir dibe. Yani em karin bêjin hawirdora me giştî ev nexweşî belav bûyî heta niha ev perçe hanê ev herêma hanê hatî parastin. Ji ber ku heta niha neketî nav vê herêmê de me got dijniha pê vê jî bê wê jî ê ji derve bê. Ji bona em sînorê xwe asê bikin em ê nehêlin ti kes heger sax bi mirî bi Em ê nehêlin. Mirî bi ji xwe wek te got cenaze wê li ji derve bên veşartin. Kengî rewş xweş bû malbat bera me bidin yanî ez hêvî min ku malbat me fêm bikin ev tiştana giş tedabîran ne ev tiştana giş ji bo parastinê ne. Wê bên veşartin piştre ku rewş xweş bû karin miriyê xwe bibin cîkî din veşêrin yanî. Ê pêr jî derbas nabin yanî ev kesên wekî murafiq ew jî derbas nabin. Wê 14 roja du hicrên sihî dibimînin. Ji bo ku em tekîd bikin gelo ev tişt ev kesaya nexweşî bi xwe re anî yan na. Yanî ev biryara me ji xwe li ser sê sê ciya tê pêkanîn. Ji ber ku maberê me sê ciya hene. Yek jê li Minbicê, yek jê jî ez bêjim li Sêmal Cezîrê, yek jê jî li Teb. Belê. Belê birêz Bêrîvan xuya yê têkilî hat birîn. Ger tu dengê me dibihîze. Em ê dubare têkiliyê birêz Bêrîvan re bikin piştî vê naverê li hêviya me bin. Belê dubare silav birêz Bêrîvan biborîn. Pirsgirêkên înternetê ji xwe her û her hene. Belê kerem mişkile. Girîngtirîn tedbîrên we birêz Bêrîvan ger heyama çembera hatûçûnê were dirêjkirin. Yanî min di destpêkê de jî daxuyanî kirin heger rewş wilo berdewam bibe em li ber çavê xwe dibînin welatên û dewletên ku bi salan in sernigan in ku bi salan in xwe birêxistin kirinin avakirin çêbûye. Nikarîbû li pêşiya vê nexweşiyê rastî bibe bi sînor û li pêşiya wê jî bisekine. Lê wekî rêveberiya xweser ku bi îmkanatên xwe nî yanî em nih di jiyanê nih wek dibêjin em hêdî hêdî hatine avakirin. Em di şerekî pir dijwar jî derbas bûne. Îmkanatên me yê rêveberiya xweser her kes zanibe çi ye û ez bawer im her kes di wê ferqê de ye. Wê pir zehmet be. Xwedê neke heger tiştekî wilo hat, heger hale di nav me de belav bû wê karîse bên çêkirin. Ji bo gel di wê di wê ferqê de min ez hêvî dikim xeteriyekî cidî yanî wê tedabîrê me hîn xurtir bibin. Heger rewş wilo here û berdewam bike wê belkî hîn tedabîr em herin em xwe mecbûr bibîn herin hinek tedabîrên hişktir û xurtir. Belê. Dixwazim vê jî bibêjim gelo di çarçoveya kar û xebata we de Birêz Werîvan we têkilî li gel saziyên navdewletî kiriye ku girêdayî karê tenduristiyê de mînak rêxistina tenduristiya cîhanî. Yanî ev ya karê desteya tenduristî ji xwe têkilî hebû ema ez vê jî bêjim heta niha ket ti kes nebûye alîkar ji bo vê vê nexweşiyê ne saziya tenduristiya cîhanî ne jî dewleta Sûrî yanî em jî perçakî ji Sûrî giştî ne xaka Sûrî de nin em ne ew jî ne jî cîhan giştî heta niha ket ti kes nebûye alîkarî heta niha ket tiştê ku em pêşkêş dikin û em hazir dikin hemî tişt bi îmkanatê me zatî ne. Belê. Birêz Bêrîvan rêxistinên navdewletî têne tawanbarkirin ku di herêmên Rêveberiya Xweser de rola wan tune ye. Ji bo vê babetê hûn çi dibêjin? Yanî wela ez bêjim ew tawanbarkirina wan jî ji ber ku rola wan pir lewaz e rast e. Heta niha ke rast e li vir hene hewldanê wan hene ku bibin alîkar ema pir bi rengekî lewaz alîkar in. Belê. Di dawiyê de jî gotinek dawî li gel nameya wekî Rêveberiya Xweser bona gelê herêmê. Yanî nameya min û gotina min û hêviya min ez hêvî dikim ji gel ku hinekî bi me re alîkar be, hinekî bi hêzên asayîşê re alîkar be, li mala xwe bimînin. Ev biryar ji bo parastina we û malbatê we ye. Ez hêvî dikim ku ev biryara hatî kirin em bi hev re alîkar bin da ku em karibin we jî biparêzin û vê herêmê giştî jî biparêzin. Spas ku tu tevlî me bû Birêz Berîvan Xalid, Hevseroka Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê spas bo vê derfetê. Spas xweş. Guhdar û şopînerên Radyoya Bûyerê FM lê hêviya me bin piştî vê navbera kurt em xeleka xwe ya gulava sibehê bo re berdewam dikin.